Demekê dirêj e avakirina avahiyan li zor cihan li qeza Amêdiyê hatiye ragirtin ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ev biryara hikûmetê zor kartêkirin li hewlatiyan kiriye ji aliyê akincîbûnê. Li senterê qeza Amêdiyê sinûrê berfirehbûnê sinûrdar e. Ji egerê cografiya senterê û avakirina avahiyan lê zêde nabît eger bi tinê bû nîjenkirinê bîtin. Li Ewraxel pêtivî bi wê yekê bû ku dewrûberên Amêdiyê li nav rezên xwe avahiyan li dîf rênmayên hikûmetê ava bikin. Belam bi hîç rengekê niha rêk bi xelkê nayête dan avahiyan li nav rezên xwe ava bikin û ev hêke bûye cihê gazinda welatiyan. Wekî diyar sentera Amêdiyê biçîk e û cihê avakirina xaniya lê nînin û exlebe ev xêzanê nav nav Amêdiyê de jîn cihê wê teng e exlebe du mal in sê mal in e. Amêdiyê du mendûrî erdhejê mişe bes po hikmeta me nahêlîtin bihête avakirin xwest vê dîmahîkê milê şêx ya du mendûrî Amêdiyê rêkê nadin bên erdê zêrayî ne heke mesela hikmet horîkariya xelkê bide ketin pêlîtin erdê xwe ava kin. Îhtîmal ev xêzanên mesen erd heyîn û pêşê wî bi xwe erdekî bikirin dê bo baş bît mesen bi xwe tiştekî ava kin do wext dibêjin ez mosekenî kêm bîtin ev bo hikûmetê jî baş e yanî. Xwedê em ji hikûmetê dixwazin ku mecalî bide te xelkê nav reza evê tapûkî jî yanî ne tecawiz. Horî biketin û mecalî bide tê ava kin dibêje ki ez me kêm bibîtin. Rastî reîs aîleke nûke maşallah meselen çar aîle hey kurê tenê cida bîn Cihê wan tijû venoketin û ne hemîşe ta çê biçine Dihukê. Ema çiye rabû mesela talebe ye çû Dihukê mal dîfro bire Dihukê. Ê vêre tadaxima dikevî te Dihukê bi xwe dijda. Îca pê tevî hikmet hurî biket, misaedê biket ne eynen edêdî hisêb biket bila piçek vêre durûfêt vêre xas bin yanî îstîtnaî bin. Li dûr vê arîşê me seredana herêk ji Qaymeqamiya Qeza Amêdiyê û Bajêrvaniya Amêdiyê kir belam amade nebûn li dûr vê arîşê hîç lêdwanekê bidin. Hewlatiyek din dibêjît ku xêzandar e û kirêdar e û hîviya wê yekê bû ku layanên peywendîdar rêk bê wî bidin da ku ji arîşa kirênişîniyê û akincîbûnê rêzgar bibîtin û avahiyan li nav razên xwe ava ket. Xwedê daxwaza me ew e yanî alemê milkê heye ê îhtîmal te mecal hebî xwedê xwe lê ava bike me hikmet we naket îca ku nebûna ku seroçe ez tê nake ba ponê lan on ket ez ji wan mirova me kirê darim yanî berexetê qita hina şiqê totîn ava kin mêrib ku yê tu nene nîvberok heke we şiqa ava kin îhtîmal te gelek xelkê omêcê çina to şiqa ve di jiyana alemê ji serî. Sedehan berpirsên hizbî û hikûmî li dîv heza xwe li nav rez û baxên xwe avahî ava kirîne û hîç lêpirsîne li gel wan nayête kirin. Belam bo hewlatiyên destkurt û hejar qedexeya avahiya li nav rezên xwe milkên xwe ava bikin. Îsam Abdurehman, Badînan, Amêdiyê.